22 ê Tîrmehê ye, em li westgeha Elok in li gundewarê Serê Kaniyê. Îro şandek hikûmeta demkî bi serkêşiya Wezîrê Enerjiyê Mihemed El Beşîr û Parêzgarê Hesekê serdana vê westgehê kirin da ku damezrandina vekirina wê bikin. Piştî heft salan ji qutbûna avê li ser bajarê Hesekê û gundewarê wê, îro hikûmeta demkî êlan kir ku ev ev westgeh wê avê bigihîjîne 500,000 kes li Hesekê. Her wiha soz dan ku di heyama heftiyekê de wê av bigihêje bi temamî Hesekê û gundewarê wê. Av ev e heft sal in li ser Hesekê û gundewarê wê hatibû qutkirin. Ji dema derxistina deverê ji bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk di operasyonên leşkerî yên hêzên Tirkî de li Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ji 2019 ve yanî ev heft sal in ku av li ser bajarê Hesekê qut bûbû. Me jî wek Dengê Amerîka bi dehan rapor ser vê mijarê û vê doseyê me şopand û me amade kirin. Îro bi vê gavê hêviyên niştecihên Hesekê bi vegerandina avê piştî heft salan xurttir dibe û li bendê ne ka dê kengî av bigihêje malê wa. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Westgeha Elok li Serê Kaniyê.